Belê temaşevan hêja me biçin Qamişlo li gel Serokê Xwecehiya Kornîş ya ENKSê Berêz Qedrî Can El Mele. Mamoste Qedrî dema te baş be. Mamoste Qedrî hilbijartinên we yên Xwecehiya Kornîş çawa birêve çû? Îro saet çar mew'dê întîxabatê me yê Meclisa Kornîş bûn û jimar li dor 50 bûn ê beşdar bûn di van întîxabata de heft heb jê mureşih bûn û me sê heb bi întîxabatnî demokratî û bi şêwakî pêşketî hatin hilbijartin û derketin. Baş e mamoste, yanî ew kesên ku hatin hilbijartin kesên bi ser ketin, jin di nava wan de hebûn? Na bi rastî jin sê heb sê heb mureşih bûn. Belê. Jin sê heb mureşih bûn. Belê. Lê kesek ji wan bi ser neket. Belê mamoste yanî ev hilbijartinên we ji bo çi bûn? Ji bo hazirbûna Kongerê Çara ê Encûmena Kurdî. Baş e, piştî van hilbijartinan çi amadekariyê we ne ji bo kongrê we yê çarem? Amadekarî ji bo kongrê çara îro bi talî bû. 28ê mehê wê civata giştî a encûmenê çê bibe û wê mew'idekî taybet bê tehdîdkirin ji kongir re. Baş e ta niha we ti dem ji vî kongirî re dananiye mamoste Qedrî? Yanî dibe kengî be ev kongir? 28ê mehê civata encûmenê ye. Ew ê endamê encûmenê mew'idekî dînin ji bo kongirê encûmenê. Belê gelekî spas Serokê Xwecehiya Kornîş ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Berêz Qedrî Canil Mele ji Qamişlo bi awayekî zindî tu li gel me bû.